Guhdarên hêja û delal, guhdarên Hêvî FM, dema we xweş be. Gelek mirov guh nadin alavên kevin û wan davêjin. Lê hin hene wan bi kar tînin û wan diparêzin û dibin wek kesin cêwaz di karê xwe de. Yek ji wan kesan birêz Mihemed Reşîd bavê Zara ji bajarê Amûdê di mala xwe de mozîxanek yan jî wek dibêjin entîkexan çêkiriye. Gelek alavê kevin dide hev û wan dikire, her wiha bi destê xwe jî wa çêdike û dike wek mîne entîkeyan. Ji bo vê yekê ez Şînda Selah min berî xwe da mala bavê Zara ji bo em nas bikin bê çi alavan bi kar tînin, her wiha bê kengî dest bi vî karî kiriye. Çend pirsin din em ê di vê raporê de nas bikin ka em bi hev re lê guhdar kin. Dem baş birêz Mihemed. Dem baş û hûn bi xêrê hatin û gelek bi xêrê bûn hat. Gelek kêfxweş im bi hatina we û hûn li van tişta dipirsin pir baş e. Lê nû gelek hene ne guhê xwe didin van tişta û ne li wan dipirsin û ne ji wan re beyna bi ê me ez digerim tiştkî kem li kwî de, karên kem li kwî de ez tînim û paqij dikim û wan diparêzim û hiltînim. Û tiştên bi destê min nakevin jî ez wan çê dikim li ser destê xwe ez bi kar tînim û ez datînim tu lê binere tê wê avaya wê gavê çêbûye berî sed salî berî 200 salî di dema xwe de çêbûye û niha kevn bûye. Hûn ê niha gelek tişta kê bibînin. Belê te kengî dest bi vî karî kiriye? Bi ji biçûkanî de. Yanî emrê min wexta deh 12 sal bû û berî wilo jî min dest bi vî karî kiriye. Min gelek dest bi gelek kara kiriye. Û ji bona wilo min dev ji medreseyê berda, medreseyê sefa 12 min dev jê berda û min bi kar girt. Bi kar bîn û kêfa min ji kar tê. Seydayê Cizîrî dibêje. Dibê keşfa esrarê sîfatan bê mehebet nabitin. Yanî tişt ku tu jê hez neke tu esrarê wê dernaxîne. Û ez înşaellah yanî gelkî kêfa min ji van tiştan tê û gelkî kêfa min ji karê mir jî tê. Pere ne qîmet. Bi çi ve ez dikirim û ez tînim. Yanî heta derbna ez xwe hinka dikim bele jî illa ez bi zorê wî tiştî ji wan distînim. Lê nû ez zanim ku bi qîmetê ye nizanin li cem wan ne tişteke bi derkê re. Bînema ê me ez diparêzim û paqij dikim û hiltînim û gelkî kêfa min jê re tê. Kes di mala we de hebû hijvî karî dikir? Na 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 ebed. Pîra ca min bû, pîra ca min bi xwe folklor bû. Eynî ew bi xwe folklor bû. Wa suretê yê ewa ye. Û ji pîrê kevn bû û ji ê jêhatî bû, ji ê pêşketî bû. Civata yê digeriya, ji zilama. Ew pîr bû, Bê mêr bû, mêrê miribû, bavê miribû. Awaya civata wê digeriya wek axa. Gelo çi alavên ku tu bi kar tîni? Me ale, hantûrik min çêkiriye. Hantûr ew ê ku berê lê siwar dihatin, dik bi hest di ber de bûn û şemsiya wê hebû. He, bi kirê dişxulî di nav mala de. Wek niha seyare çawa trombêl, erebe çawa yî, ew jî eyn wilo bû û hîn jî xweşiktir bû. Bû ku zavetê dibirin yanî gelkî xweş bû. Te kirî wele li cem te hebû? Li cem çê min çê kir. Te çê kir? Min çê kir li ser destê xwe. Hûn ê niha hûn ê bibînin, hûn ê bibînin ecêbmayî yanî. Ji te te got ji biçûkanî dî te dest bi vî karî kirî. Ji biçûkanî ji gelkî. Tê bîra te biçûkanî dî te çi çê kir? Min teyare çê kirin. Teyare. Bes îca kesî alîkariya min nekir û alîkarî tune bû û ez jî feqîr bûm. He, min nikarîbû timam bikirina yana min ê ecêb rakirina, min ê felek rakirina. Lê belê kesek tune bû ku alîkariyê bike min re. Tiştê min destê xwe têlik û ma têlik û lehîm û ma lehîm. Yani ji wê gavê de ez hîn bûbûm û veng tiştî. Te ti zehmetî dît di karê xwe de? Na, gelkî kêfa min jêr dihat. Kêfa te jêr dihat. Kêfa min jêr dihat. Wexta kêfa te jêr bê zehmetî tune. Li pêşiya tu dikarî serê xwe li dîwara xîne. Ebeden zehmetî tune. Wexta kêfa te jêr bê. Bes kêfa te jêr nayê, zehmet te bi zehmet. Belê, ti kes ji zarokê te vî karî dike? Na, ebeden. Te ti kes fêrî vê karî Na, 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 jê aciz in jî. Zarokê min jê aciz. We ma me çi bikin jê, di ber nigê me de yê, nizadê me çi bikin jê, ava ji wan vepirs. Yanî heta jê aciz in jî. Ka, ka dermanê çi ye we ya? Beynema her ku mirov dibîne û madiyê xwe vedigerîne, yanî kevnê xwe vedigerîne ber çavê xwe, wek filmên sînema tê ber çavê mirov. Gelkî xweş e. Belê ev xiradê ku te behsa wa kir ku tu çê dike, tu ji mala xwe tenê re çê dike ya ji kesa? Na, ji mala xwe tenê re. Ji mala xwe tenê re. Çima te ji xwe re nekir kar bî me Na, na bi kar. Kes tune ku ku vî tiştî yanî biparêze ew jê hez bike ew pera tê bide. Kesek tune. Na, yanî qîmet jêr tune, semen jêr tune. Yanî hantûra ku min çê kiriye, na ser 100,000 wereqe hêjayî. Wê kî 100,000 wereqe bêt hantûrkê bide bike menzer. Hin lê binerin û roj xwe nerîn dîmen çê nabe. Belê te ti carî ev eyneke di bala te digot ji xwe re wek me'redkê çêkir Çêbû. meselen. Te çêkir? Çê me'red çêbûn me muşareketê dikir yanî me Dikarî ji me alîkarî qala tê wa dikir. bike tu beşdarî Hê? wan çawa bû? Baş bû gelkî lê nerîn û gelkî kêfxweş bûn. Hunerên pir bilind in. Ne hema wilo ne hunerên pir bilind in. Dikarî ji me re bêjî kîjan aheng bû te tê de muşareke kir ev me'red? Çend me'redê medresa çêbûn ê merkezî yanî li ser Mistewa Hesîça çêbûn. Xiradê min rokê birîn Şamê jî Şamê hevgirtina pîrekê Îttîhadê Mer'a ew jî birin hatin birin Şamê û li vê de dîsa Îttîhadê Mer'a el Kurdistanî ye li vê de çêbû dîsa bi nerê min birin pêşkêş kirin. Belê ana ku hinek werin cem te û bixwazin bikirin wê ew qut'a ku te çêkiriye. Na na Tu nafiroşî. Nayê firotin. Semen jêrtin ne. Ti kes hat ti carî yanî ti ket vî. Na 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 semen jêrtin ne. Îca belkî sibe ez bimirim zarokên min bifiroşin. Yanî lê nerin yanî ji wan werê bar e. Mînak yanî ku ez ser bêjim dikare bi ji min vî xeredî çêke. Tê çêke wele na. Na. Çê nake. Dibê ser ev e. Zanî çawa ye? Wek ku mişter got eva ya îlham e. Îlham tê mero. Yanî roja ku min handûr çêkir ez ketim wezekî ketim wilo wilo xeyal na wilo wilo min dinya tev de avêt ji derve û min dest bi wê nakir û min çêkir yanî tişkî ecêb çêbû. Bilfiil huner tê de ne. Belê te behsa. Yanî wek şe'r wek tore ne. Ev jî tore ye. Te behsa qewsa Amûdê kir. Ku te çêkiribû. Ev qewsa ya ha ev. Belê. Ev ê mala me. Ava tu dibînî. A mala te. A mala me. Belê tu çi dixwazî bêje guhdara wilo wek şîretekê gitil wa bikit di vî warî de. Ez dibêjim bela kevnetorê xwe û kevnekarê xwe ji bîr nekin û ti carî di xeyala wan de be û di mejûlê wan de be û di mejiyê wan de be û wilo bi çavkî sivik lê nenirin. Ti huner wekê kurdî, Seydayê Cizîrî yek, Ehmedê Xanê di du. Em karîn îca bi nav bikin gelkî taliya wan Cigerxwîn, taliya wan Seydayê Tîrêj. Evana divê mirov wan ji bîr neke ti carî. Û ê ku kevnê wî tune bi nihê wî tune ebeden. Ez karim vê şîretê bikim. Belê spas ji bo te birêz Mihemed Reşîd. Spas ji bo we jî û ji bo vê hatina we û ev hatina we gelkî giring li ser li ser me û ya ehlen we sehlen li ser çavê me. Spas ji bo te. Merheba ji te re. Hele ser çava. Dikar xwe ji guhdarê hêvîr bide naskirin? Ez Nisrîn im qîza Mihemed Reşîd. Belê. Belê Nisrîn çi nerîna te di karê bavê te de ye? Nerîna me ino bavê min gelek tebdêr dibîne û gelkî cê hez dike. Bavê min ji tiştê kevn gişa bi şekil am hez dike. Hek şi'r bi, hek şixul bi, hek tişkî çêke ser destê xwe, hek xanî kevn bibîne, hek derî kevn ji tiştê kevn yanî heta motor tiştê kehreba tiştê kevn gişî cê hez dike. Çi bi kevn? Yanî em carna doza tiştin nih dikin qîma wî pê nayê dibê tiştê kevn xweş in. Belê hûn te ecizîya dikin ji xiradê ku ew li malê çê dike ya datînê hûn te ecizîya dikin? Wala heseb carna meselen di ber karê me keve yanî carna cî tune em deynin te nas kir gelek ji paqijkirina wan re divê gelek ji şixulê wan re divê te nas kir em dibê yanî ino cî ji wan re bibîn ji nid didin. Belê. Belê spas ji bo te. Hele ser çavan. Kar xwe bide naskirin. Ez Evîn Keçika Reşîdê Fatê me. Belê xwişka Evîn dikare ji min bêje çi nerîna te di karê bavê te de ye û çi behrmendiya te ye. Gor ku min nas kir got tu jî di warê resm de û entîka di kêfa te jêr tê tu hewl didî kar bike tê de. Kêfa min gelkî em ji karê bavê min tê û cer min ez hezim no ez jî yanî ser bavê xwe dirim. Me derve mesela îlham ji min tê dinehetînim. Carna ez mucesemata çêdikim di karton de meselen ez ji xwe re heta yanî dirim ji heriyetê dikim mucesemata û tişta û ez diresimînim jî gelkî bes yanî ev karaya wek yanî carna îlham ji min tê dikim yanî ne bi istimrar ez dimarisînim. Belê bandora bavê te li ser te hebû yan te ji biçûkanî ji ewela wê de yanî kêfa te jêr dihat? Ji biçûkanî kêfa min jêr hat û teşçiya jî hebû yanî bavê min digot bimarisîn û heta na bavê min ji min re yên bimarisîn cam û xwe yên giş yanî teşçiya heyî. Te tu beşdarî ti mearida ahenga bûye? Di medreseyê de gelkî yanî her mare tê dikir mare di medreseyê kir her tim cenahê min xas bû yanî rismê min meyez bûn û her tim ji min re digot yanî rismê min ne li gor emrê min bûn gelkî ji emrê min meztir bûn. Belê çi nerîna mamostê te yan ew kesê ku hazir dibûn çi nerîna wan bûn Gelkî karê te? kêfxweş bûn ji karê min û heta ana jî yanî min dibînin yanî tên bîra wan û yanî gelkî kêfa wan ji karê min re dihat û tiştê. Belê pêşerojê te çi dayî pêşiya xwe? Mustaqbel de tu dixwazî vî karî berdewam bike yan tumuhekî te di heye? Na haliyen dişxulim feniya texdîrê min. Yani tew tihsim no nema wextê min tune nû zimarisê min vî Yani bes behremendiyek wilo her bê ser bala te? Carna tê ser bala min çê dikim eglebê derve wexta ku ez aciz mesela aciziya xwe di vî tiştî derdixim. Belê spas ji bo te. Hele. Merheba ji te re. Ehla sehla serçavan. Tu kar xwe bide naskirin. Diya seredeştim. Belê. Van firaxê çê dike. Çi nerîna te ye? Kêfa min jî ji wan re tê bes wilo giran in li ser malê. Yanî hilîn û deyn û paqijk û di ber lingê me de menqel çêkiriye anha nîvê odê digire. Yanî kî her û bê lê biqel. Tu dibînî ku tiştek baş yek vî karî bike, guh li kevnetorê xwe bike? Gelkî baş e bes. Ku cê we fireh bana ya ku hinek hebana guh bidana vî karî wê tiştekî baş ba li miletê me. Wê baş be. Ekîd wê baş be. Gor me nas kir ke keçika te Evîn jî hej vî karî dike. Te wê şecean ser vî tiştî? Gelkî kêfa min tê û ez min dixwest timam bike û timam nekir. Eywa. Belê, spas ji bo te.